Belê temaşevanên birêz li ser vê raportê radiwestin niha akademînas Doktor Mihemed Amir tevlî me dibe. Doktor hevdema te baş be. Dema ku pkk yek ton madeyên teqîner û çekên cûr bi cûr bi qaçaxî dixwaze derbasî Herêma Kurdistanê bike û kiryarên teroristî bi cî bike. Gelo dixwaze çi cûre pîlanekê li dijî Herêma Kurdistanê bi cî bike? Silav û îhtiramên min bo cenabê te û bo bînerê te jî, guhdarê te jî. Mêvanê we Mihemed Amir Dêrçewî ye, mamostayê zankoyê ye, belê ne doktor e. Heqîqet yanî berî ku ez be bas ji van kawdanê ku noke li Herêma Kurdistanê peyda bîn bikim, ez hez dikim Îşaretê bi raporta we bikim, ev raporta ku te we pêşkêş kirî, aya ev e xêr e? Eger dengî bi xêra xwe dengê li min dizivirite. Dengê te bi zelalî dike, belê. Dengê li min dizivirite ez nuke, nuke temam e, spas. Min divê dibêjim, aya ev e xêr e Kurdên Sûrî, Kurdên Rojava Bîn armanca wan kesa ew ên ku dibînin derfetek bi destê Kurdên Rojava ve hatî ku îtir ji bin wê zilm û tehdayiyê û neqebûlkirina mirovê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ev e xêr e van kesa van layena rika xwe dayî Kurdên Rojava. Li vêrê heqîqet min nevêt ez behsê Kurdê rolê Kurdê di Rojava bikim li serdema me ya nû li rak xwe ragirtina Herêma Kurdistanê. Şêrekurên Pêşmergên Roj, dayik û bavê wana Rojavayê Kurdistanê heqê wan a yê hey şanaziyê bi kurê xwe dikin ku berevanî ji Herêma Kurdistanê kirîn û evro ke Kurdistan û Kurd xwedanê herêmekê bin, li van xwedan û ev herêma ha xwedana vî pêgehê xwe yê navdewletiyê giring bin. Kurdên Rojava hêlîna kurdayetiyê ne, rolê wan a yê li referandûmê heqîqet bî mayê hindê tenanet cerg û cur'et da xelkê Herêma Kurdistanê jî. Wa ev rolê henê yê Kurdên Rojava heqîqet ne yê evroke ye. Ev rolê henê vedigerit bo xwînbûnê, bo damezrandina xwînbûnê, bo peydabîna alayê Kurdistanê. Ev alayê Kurdistanê heqîqet heq e Kurdên Rojava berî berêz Mesûd Barzanî bêjitin ez Xwedê ez ê li bin vî alayî dayim û ez dê li bin vî alayî şehîd bim an ez ê li bin vî alayî mirim. Dê berevaniyê ji vî alayê kem heqê wê Kurdên Rojava ne şap şanazî ve bêjin ev alayê henê alayê xwînbûn e ala ev destpêkirina vî alayê ji Rojavayê Kurdistanê ye. Kurdên Rojava piştevan bîne bo şoreşên Kurdî. Vêca 40 Agirî bitin, 40 Bakurê Kurdistanê bit, çi şoreşa 45 ya Barzan bit, çi sala şoreşa mezin a miletê Kurd bitin. Rojavayê Kurdistanê wekû nexweşxaneyekê, heciyekê serê wî lê lê êşihayî, heciyê ketî tengaviyekê di nav şoreşa Kurdî de hewara xwe yê gihandî Rojavayê Kurdistanê û xelkê Rojavayê Kurdistanê. Baş birêz Mihemed yanî eger tu ruxsetê bidî min heqet ez hez dikim axiftina xwe temam bikim. Axiftina min pêkve girêdayî ye xatînê. Xelkê Rojavayê Kurdistanê bi mihebet û Xwîna xwe ve pêşwaziya wan Kurdayê kirî ew ê digotin em bo bizava neteweyiya nîştîmaniya Kurdistanî kar dikîn. Lewan jî evroke xerîb nebîne hêriş li ser Kurdê Rojava bi baregayên Partên nîştîmaniyên neteweyiyên Rojava bên têkdan, bên sotin, ew kesê bi navê kurdayetiyê baxibin, dijminên kurdayetiyê dê rika xwe, dê nikilê xwe, dê jiyan û seqamgîriya wî wî cihî û wî parçeyê Kurdistanê têk din, ewa ku bi kurdayetiya xwe ve girêdayî bin. Heqîqet ev êrişa li ser Kurdê di Rojava di dereca êkê de hêrişeke li ser hîlîneka giringa kurdayetiyê bi xwe. Du, ji ber ku derfetek. Navdewletî bo Kurdên Rojava wa hatî pêş. Ev derfeta henê mumkin e li Rojava jî wisa îstîfade jê bêt kirinê bi dest ve bînitin ka çawa li vêrê li Herêma Kurdistanê li dumahiyê de perleman û hikûmet û ev pêgehê henê bo Herêma Kurdistanê peyda bî. Heman tişt bo. Bo Rojava jî mumkin e. Lewan jî ev ê nehezêt kurdayetiyê ducarkî şerê kurdên Sûrî dikin. Ducarkî rika xwe, kîna xwe, jehra xwe wê dirijandin ser guhên Rojavayê Kurdistanê. Birêz jixwe piştî ku em bêjin Tirkiye dest bi operasyona xwe li dijî çekdarên pkk li navçeyên sînorî yên Herêma Kurdistanê kir, Ji xwe bi eşkere çi QSD be, çi PYD be, çi YPG be piştevaniya xwe ji pkk re nîşan da. Yanî ev yek çi metirsiyê li ser Rojavayê Kurdistanê dirûst dike li gorî narîna te û li ser deverê bi giştî jî ne bi tenê Rojava, Rojava û deverê. Belê, carê min têbînî ser pirsyara te yê hey, hêrişa Tirkiya li ser baregayê pkk. Rast e, Heqîqet hindek baregayê pkk jî wê dikevin ber hêrişa Tirka. Bes baregayê heqîqiyê pkk, ez xelkê menteqê me, vê menteqê min pêşmergatî jî kê kiriye, ez şareza me li wan çiya. Baregayên pkk wê li menteqa Nêrwa û Rêkan û heta Qendîlî bigire. Baregayê pkk ne li Şêla Dizê û Dêrelûkê ne ku Tirkiya bê li dormandorê Amêdiyê û Tirkiye Dêrelûk û Şêladizê bombardaran diketin. Tirkiye û pkk şer li gel êk nîne xwişka min. Pirsyara te heqîqet xelet e. Zanî ez berî salekê li çiyayên Bakurê Kurdistanê bîme. Yek bes bêje min yek emeliya eskeriya pkk li bi dijî leşkerê Tirkiya, vêca çi ew leşkerê Tirkiya bi rê ve ye têtin bo Herêma Kurdistanê yan jî bo Rojavayê Kurdistanê. Manê ew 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 Tirk ew leşkerê Tirk a wê têt Rojavayê Kurdistanê, manê di nav van çiyayê Bakurê Kurdistanê re derbas dibin. Manê ew leşkerê Tirka ew ê têt hêrişî Herêma Kurdistanê dikitin. Manê çiyayê Cûdî û Gabar û menteqa Sêrkê, Sêrtê û Cûlemêrgê û pê ve here û Hekarî di wan çiya re derbas bin. Aya pkk yek fîşekê di vî leşkerî werditin? Nexêr. Aya Tirk bi xwe eger li wan çiya hebin jî hewl didin Tirkan wan pkk çekdarên Pkk li wan çiya bikuje nexêr wate enî heqîqet eva ku ev pirs esasê pirsê bi xwe ez nabînim pirseka dirust e çunke çi şer di navbeyna pkk û Tirkiya de nînin. Li Tirkiya bihana hindê tebîî pkk di lîstê navdewletî de yê terorê çi yê Ewropiya bin Çi yê Emerîkiya bin. Yanî pkk ecinde ecindeyên dagîrkeran çi Tirkiye be çi Îranê be cîbicî dike. Çi li Herêma Kurdistanê be çi jî li Rojavayê Kurdistanê be. Baş birêz Qereyan gotibû dema ku Murad Qereyan dibêje bi tenê Partiya Demokrata Kurdistanê Kelemê sereke ye li pêşiya bicîkirina ecindeyên dagîrkeran ji aliyê pkk ve. Ev çi wateyek jêr heye li gorî narîna te? Yanî dizanî çawa heqîqet min min wisa nebe mewzûê şexsî. Ez hez dikim carê siyaseta wan a melûm e. Ez hez dikim vî tiştî bêjim. Pkk xebata xwe li Bakurê Kurdistan kir û ji dewla serê xebata pkk yek hizba neteweyî li li Bakurê Kurdistanê nemaye, neketiye ber derba pkk we neman jî heqîqet. Tenanet ew xwelî serê dibû xwe revîn çûn Ewropa jî kir Ewropa jî bira xwe ji wan ave nakir. Dîv Bakur de dûra Başûrê dûra Rojavayê Kurdistan hat. Pkk nûke bi hemî hewla xwe wê lê didin hizbên neteweyî, nîştîmanî, evê kurdayetî, evê Kurdistan bi wan axin ji nav bibin. Wa em ê dibînîn rojane wekî dibêje deng û bas wê behsê dikitin. Rojhelatê Kurdistanê ev hizbên neteweyî, nîştîmanî. Rê li wana girtiye biçin Rojhelatê Kurdistanê xebata xwe bikin. Li Rojavayê Kurdistan, li vêrê li Herêma Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê heman şêwa wesa pkk bi tensîqeka kamil digel leşkerê Tirkiya wê dibit mayê li hindê ku ev seqamgîriya li Herêma Kurdistanê hey, ev seqamgîriya henê têk biçe. Bi nav şereke elasas şeret navbeyna wana de bes di heqîqet de armanjê êminahî û îstîqrariya hêlîna kurdayetiyê ye li Kurdistan. Vêca ev ê van rola hemiya rabidin. Te zanî? Wel ji derveyî welat jî yanî heqîqet xwe xwe yanî tu bi navê Kurda biçî bazînê xwe de bikî xwe di polîsê Elmana û Ferensiya de wergirî. Baş birêz Mihemed em ê bên ser baş ji ber ku dema me têra me nake birêz Mihemed hinek pirsyarê me hin dixwazim arasteyê te bikim. Em bên ser rewşa Şengalê jî bisekinin. Fermadarên pêşmerge li Şengalê dibêjin pkk cînosaydê li dijî Kurdên Êzîdî bi çî dike? Heta niha pkk çi ziyan bi Şengalê gihandiye? Ji xwe rêkeftinek derbarê Şengalê de heye. Ji ber çi pkk li dijî vê rêkeftinê radiweste? Sedem çi ye? Zanî çawa ez bi neretî çûm Rojavayê Kurdistanê û girîngiya Rojavayê Kurdistanê bo bizava neteweyî ya nîştîmanî ya Kurdistanî ez hez dikim kurtiyekê ser Şingarê jî bêjim gelek kurt. Şingar Di bitmayê hindê ev pêgehê nokeyê Herêma Kurdistanê hey ser astê navdewletî. Wî bi xwe jî gelek cara vediguhêzin seredanê çi seredanê meqamatê Ewropî bo Kurdistanê çi jî kê Kurdistanê bo Ewropa. Zêdebîna Şingarê yan pêvegirêdana Şingarê bi Herêma Kurdistanê ve evî pêgehî pêgehê Herêma Kurdistanê dubarkî û sêbarkî diketin eger nebêjim çarbarkî û pêncbarkî. Boçî? Şingar dikevitin ser rêk û rêbarê navdewletî. Rêka Avirmîş, eva ji Çînê têt Îranê, têt Herêma Kurdistanê. Li Şingarê, berev Rojavayê Kurdistanê heta ser behrê û heta Tirka. Ev rêka Emrîkiya vêca divêt rêka Çîniya ser neket, rêkek dîtirê eva dibêjinê projeyê Şamê û dîsa jî carek dîtirê pêkvegirêdana Hindistanê û Çînê û dewletên Xelîcî û gel Iraqê di Şingarê re berev Tirkiya û bo ser behrê jî. Yanî wate dizanî çawa Şingarê yanî ev pêgehê yek ji binyatê ku Herêma Kurdistanê ev pêgehê henê li siyaseta navdewletî da wergirtî pêgehê cografiyê siyasiyê Kurdistanê ye. Eger hat û Şingar jî ki li Herêma Kurdistanê zêde bî, yanî wat her wekû te behrek înadî bi rêk bi Kurdistanê ve girê dayî ji rexekê ve, ji rexekê tirê rêk û rêbarê dinyayê em vî şerê ku li Rûsya û Ukaranya jî ji bîr nekîn ku ew rêka xetê Orasya di navbeyna Çînê û Ewropa de di rêka Rûsya û Ukaranya re ew xete jî ku hatî girtinê ha ew rêke jî kê hatî girtinê wate rêk hemî dê kevin Şingarê. Lewan jî ka çawa min got ew ê divên derbekê li kurdayetiyê bidin dê çend derba xwe li serê kurdê di Rojava din. Ew ê derbekê li pêgehê Herêma Kurdistanê û pêgehê kurdayetiyê hemiyê bidin çunke Herêma Kurdistanê hêlîna hemî kurda ye. Dê wesa çêkin ku barê Şingarê neseqamgîrî bikevitê û ev Yanî ev plana mezin a cîhanî eva ku rêk û rêbar hemî dêkevin Kurdistanê wesa çêkin Herêma Kurdistanê, Kurdistan ne seqamgîr bit ku wesa çê bidin îtir Kurdistan û gel Kurdistana jî hemî Kurd ji hesabatê navdewletî bikevin. Belê, zor spas ji bo birêz Mihemed Amir mamosteyê zankoyê îro timêvanê me bû li ser vê babetê. Zor spas li ser amadebûna te.